Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu neûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiati a'malina men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallahu rabbi vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanî hêja, Xwedayê Teala bike nesîb û qismet em ê li ser wesfê însanekî ku oldar û îman bi Xwedayê Teala bîne em ê li ser wesfî nake sê çar ayetê Qur'ana mubîn bibirênên ferqa însanekî ku bawerî li Xwedayê Teala û Resûlî Muhammed aleyhî selat we selam bike û ê ku înkar û dijminiyê bike di ferqa wan nake Em ê li ser wê nakê bisekinin û însanekî ku baweriyay bi Xwedayê Teala û Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam hebe, gerek e bi çi şeklî muamelê ji xwe re di vê heyatê de bijîne û li gora çi emel bike, li gora çi şopê xwe bavîje, ser wê nakê em ê bisekinin. Te dît Qur'ana Kerîm de Xwedayê Teala Wiha dibêje, Est'îzû bîllah, Sûretê Beqera ayeteya pêşî de, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm, Elîf lam mîm, Zalîkel kîtabu la raybe fîh huden lîl mutteqîn. Ev kîtab kîtabeke wilo ye, tê de hêç şek û şuphe tune, got ji nezdê Rebbil Alemîn e. Ev kî ê ji nezdê Rebbil Alemîn e. Ê ku ji Xwedayê Teala ditirsin û xewfanekê ji Rebbê wan heye û xwe muhafeze dikin ji guneha û ku Xwedayê Teala xedeb û ceza ji bona nede wan muhafaza xwe ji guneha dikin ji bo va însana, va însanê ku ji Xweda ditirsin û baweriya wan bi Xwedayê Teala hebe, ev kîtab ji bo hîdayeta wan a kê ji bona ku rêke musteqîm û rast û wan bibe xelasî û azadiyê û afirande, Ji bo ênakê dibêje ev ay ev kîtab ji bo vê hatiye nazilkirin. Eslinde navekî Qur'ana Mubîn jî çi ye? Furqan e. Furqan me'na wê çi ye? Ca namulo ey temaşewanê hêja. Bê goman car namulo muşahade dikin li însana. Em dirênin hinek ataîstê, komonîstê ku bawerê Xwedê û Resûlî nakin, diçin ayetê Qur'anî Kerîm dixwîn û pey re Çi dikin? Cedawê bi Quranê re dikin. Dibêjin ya ev ayet însan îşî ye, ev ayet ne rast e, ne dirûst e, çima Xwedayê Teala di vir de wilo gotiye, wilo gotiye. Yanî li xeta û nuqsanê Qurana mubîn digere. Hinek însan jî hene îman bi Xwedê û Resûlî anîne, wextê ku ayetê Xwedayê Teala ji dixwînin û veya ayet ne Xwedayê Teala tê guhê wan e kê dibîzin, pê ferah dibin, Pê xweşî tê dilê wan a kê û bawerî û îmana wan pê zêde dibe. Ji bo li Xwedayê Teala dibê ev kîtab kîtabeke wilo ye, ev ev nesîhet û rê û rêçûn û û rêberiyê ji wa însanê qenc ku bawer dikin Xwedayê Teala û teslîmiyeta xwe li Muhammed aleyhî selat weselam kirine ji bo wan e. Yanî însanek wextê ku yeqînî Xwedayê Teala bike û bawerî Rebbê xwe bike, Ev kitab kitabeke wilo ji bo azadiya wan e, ji bo afirandina wan e, ji bona ku rizgar bibin roja qiyametê wextê ku derketine ser mîzanê, ser mîzana Rebbil Alemîn, Xwedayê Teala hinganê Rebbên bi rehma xwe bi wan şa bike û ew ê ew însanê ku azadî û rizgarî û cennet û biheşt û û Temamê nîmetê xwe bide wana kê ew ê bibine ji wana kê. Ellezîne yu'minûne bilgeybi ve yuqimûnes-selate ve mimma rezaqnahum ve mimma rezaqnahum yunfiqûn dibêje. Ew kes in, kîj in? Ê ku bawerî vê kitabê dikin û Îmam Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam ew kes in ku baweriya wan bi xeybê heye. Mesela me Hezretî Muhammed aleyhî selat we selam hîç nedîtiye. Me Xwedayê Teala jî nedîtiye û me tarîxê de heta îro çiqa pêxem dîrokê de heta îro çiqa pêxember hene hatine me yek jî nedîtiye. Yalnız em bi dil em dilekî mutmeîn yeqîn dikin bawer dikin ku Xwedayê Teala heqe me xuliqandiye ji tunebûnê aniye hebûnê. Em dîsa bawer dikin ku Xwedayê Teala di dîroka cîhanê de dinyayê de heta îro her daîm pêxember, resûl û rêber ji însana re şandine. Wana jî dawet û û banga xwe li ser heqiyê û rastiyê tiştê baş kirine, însanê ku bawerî wan kirine û îman bi wan anîne û li pey şopê wan çûne, rêyê wan a kê û dawê wan a kê ji xwe re kirine rê û dawe, ew însan xelas bûne, ê ku neyartî û dijmintî li ber wan kiriye û serê xwe li ber wan rakiriye, Xwedayê Teala paşiya paşî ezabekî pir mezin. Û ezabekî pir qewîn şandiye ser wan tev helak kirine. Ji bo li Xwedayê Teala dibêje ev kîtab kîtabeke wilo ye ku însanê ehlê teqwa bin. Ehlê teqwa kî ne? Ê ku ji Xwedayê Teala ditirsin û zanin ku Xwedayê Teala kitêbek û pirtûkek şandiye, dixwaze ku însan li gora wê kitêb û pirtûkê heyata xwe bidomîne. Wextê ku ew însan îtirazî kitaba Xwedayê Teala bike û yeqîn û bawerî Resûlê wî neke, hinganê jî ew însan dibe asî, Xwedayê Teala dibêje, Ew însan jî îlle jê re agir û doj û cehennem û ezabekî mezin û qewîn heye. Çima? Xweda te xulqand, nîmet û riziq Xwedayê Teala da te, dinya ji bo te wilo weke qesrekê xweşik çêkir û ji asîmana baran ji binê ji axa bê te'm û bê bê lezzet jî ji te re fêkî û û çiqa nebat hebin temam tê de şîn kirin û tê de bilind kirin û ji te re rengê wan kê û te'ma wan kê û bêhna wan kê wilo lewn lewn nîmet û riziq û fêkî xulqandin û ser wêna kê ji wextê ku însanek a asî Xwedayê Teala bibe Û bêemriyayî bike û li gora nefs û egoya xwe here bê Xwedê tune sû meaşa Xwedayê Teala tune û Pêxember eleyhîsselatu wesselam virrekeke û nexweş bû, dîn bû tişt û miştê wilo bêje, li ser Xwedayê Teala wacîb e ku ezab bide wa însanê wilo. Îca ji bo wilo Xwedayê Teala dibêje, dibêje, Ew kesê ku bawerî Xwedayê Teala û Resûlî dikin, wana bawerî xeybê dikin. Xeyb çi ye? Tiştê ku nedîtine bi çavê xwe ama bi dilê xwe muşahede kirine û bawerî lê anîne û teslîm bûne û yeqîn kirine û ji xwe re kirine doz û dawe û rê û rêçik. Ew însan li mêja xwe tas temam bê kêmasî dikin. Û wextê ku Xwedayê Teala nîmetek û rizqek jî daye wan kê jê jî pişkekê ji bo feqîra û mezlûma û ê ketî û ê ku belengaz in, bêxwedî ne, îşte jinbirî ne vesayre ji bo wan ki veye yetîm in û bêxwedî ne ji bo wan însana jî ji ew rizqê ku me daye wan ê ew nîmetê ku me li pişka wan daniye di qederê de jê jî çi dikin? Di riya Xwedê de înfaq dikin, didine feqîra, didine mucahîda, didine alima, di riya Xwedayê Teala de çiqa tiştê ku Îslamê bilind bikin, çiqa tiştê ku feqîr û mezlûm û wan hîmaye bikin, xwedî li wan derên, di wê rê de xerc dikin, di wê rê de wa perê xwe çi dikin, teserûf dikin. Ji bo li Xwedayê Teala dibê ew mumîn, ew kes in ku pêşî baweriyan bi xeybê heye, hîç şek û şûphe ji wan re tune. Wellehî însan zane ku çawa îro kamerek û bîlgîsayarek û telefonek û û ev teknolojî û ev tiştê ku însana îcad kirine çawa ku em zanin ku evana tev îcadê însanan e temamê muhendîsê wan hene gerek însan wilo bawer bike ku ev însan û heywan û nebat û fêkî û şînayî û dehl û darîstan û Temam jî bê xwedî tinin. Îlle tiştekî ku wan xuluqandiye heye, em jê re jî dibêjin Mebûdê bîlheq, Xwedayê Teala. Îcar ji bo wilo Xwedayê Teala ji wesfê xwe dide û dibêje kî ev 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 şertê ku di pirtûka Qur'ana Mubîn de, Kîtaba Şerîf de, pirtûka Şerîf de min ji we re şandiye, êr ku win pê emel bikin îlle ji bo we xelasî heye. Wellezîne yu'minûne bîmâ unzîle îleyke we mâ unzîle mîn qablîk we bîl âxîretî hum yûqinûn. Ewana ew kitêba ku ji te re nazil bûye, yanî Qur'ana Mubîn, Tewrat, Zebûr, Încîl, Suhûfê, Resûl û Nebîya temama bawer dikin. Ê ê te û ê berî te ku ji wan re Xwedayê Teala wahî nazil kiriye û Cibrîlî Emîn û ya jî bi di xewnê de we ya jî bi îlhamekê bi şeklekî ku ev dîngihayê wan e ke ev mumîn bawerî vê temamî dikin û û yeqînî piştî mirinê roja qiyametê jî dikin. Zanin ku çawa îro însanek diçe li ba yekî dişuxile li ba Dibe karkir, îşê xelkê dike û di bela muqabilî wî îşî jî jê re ucretek heye, ew însan îşte hinek pera didiyê veya hinek mal didiyê, çawa ku tiştê tu baş dike mukafat û ecrayê heye, çawa ku tu li vê dinyayê jî ev dewlê mezin, ev dewletê mezin ku hiqûqê wan a kê û qaîdê wan a kê û quralê wan a kê ne wextê ku tu bêemriya wan bike û tu li ber wan derê û tu serê xwe li ber wan rake çawa dikin ceza didine te heps û zîndana înşa dikin. Îlla wextê ku tu tiştê baş dike mukafat didin, tiştê nebaş li gora anakê, li gora nefsa wan, li gora bawerî û hiqûqa anakê ceza didin. Eynî wilo jî însanekî gereke mumîn zanibe ku çawa Xwedayê Teala me xuliqandiye, me ji diya me welidandiye, şandiye dinyayê, em çêbûne, hinek ji me li şerqê Tirkiyê, hinek me li xerbê Tirkiyê, hinek li me şîmal, hinek ji me jora Tirkiyê veya li temamê dinyayê. Rojhilat, Rojava û va wa mintiqa hatine dinyayê, eynî wilo gereke însan çawa hatiye dinyayê gereke yeqîn û bawer bike rojekê wê bimire, lê ew mirin ne ne xelasî ye, ne ne hundabûn e veya ne jî nîhayeta vî îşî ye. Ew xelasî çawa ku însan dinyayê diwelide tê dinyayê û li vê dinyayê emrekî tije dike û îmtihanayî xelas dibe peyre jî mirin tê baskayî digire Azraîl û melekê rehmet û ezab ferîştayê rehmet û ezab çawa tên rihî wî dibin eynî wilo piştî ku ev ruh hatiye standin piştî wê heyateke nû dest pê dike ew jî heyat axîretê ye însanoxlu ku li erdê xwe çi li parêzê xwe çi çandibe Îlle mukafat û ecrê xwe jî ê wilo bistîne. Eger ku te li erdê xwe yê dinyayê, te sermayeya xwe yê dinyayê de tiştine baş kiribin, te îman bi Xwedê anîbe û te yeqînî û baweriya te bi Resûl û Nebîya hebe û tu bêje welle Xwedayê Teala min xulqandiye, li ser min heqekî pir mezin heye, gerek ez lawekariya wî bikim, gerek ez sicûd û secdê xwe jê re bikim, gerek ez li mêj û taetê xwe jê re bikim, gerek ez herime Her me mizgeftê wî nake, her dayim wî teqdîs bikim, wî bilind bikim û hemd û şukr û senayê xwe jê re bijmêrim û duayê xwe, lawekariyê xwe jî lê bikim, hinganê roja qiyametê Xwedayê Teala ecr û mukafatekî pir mezin de. Lê welle wextê ku şek û şupha te hebe weke sosyalîst û weke komunîst a, weke ateîst û weke laîq a, tu yeqînî Xwedê û Resûlî nake û tu her mekanî de, her îmkanî de Gotineyartiya Xwedê û Îslamê namûs û îzzetê bike, paşiya paşî jî roja qiyametê ji bo te jî mutlaq ezabek heye. Gerek e Mislimanek wilo fehm bike. Di ayetê dawayê de dibe ula dibe ulaike ala hudden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Îşte ew kes, kî ew kes? Wanê ku Şîret û nesîhetê Qur'ana mubîn wextê ku giha wana kê biya Xwedê û Resûlî dikin. Pey re bawerî roja qiyametê dikin û baweriya wana kê bê şekil Muhammed aleyhî selat we selam û li Xwedayê Teala dibe, ew zanin ku Xwedayê Teala me ji tunebûnê aniye hebûnê û ew Reb Nanê me dide, rizqê me dide, cilê me dide û av û barana me û fêkî û nîmetê me, masiyê me, heywanê me, goştê me, heta fêkiyê me, her tiştî ew Xweda dide, me têr dike û me tazî nahêle û me me li vê dinyayê dijîne. Eynî wilo ku wextê ku însanek yeqîn dike, pey re hemd û şukriya xwe bi limêj û rojî, bi taat û bi îbadetî û bi distvekirin û lawekariyê dike, îşte Xwedayê Teala dibêje, Ha bêgoman! Ew wana, wanê ku ji Rebbê wan, ji Xwedayê wan a kê rêke îstiqameteke rast, Ser wê riya îstiqametê ne, bawerî Xwedê û Resûlî kirine û riya ku dimeşînin, ew rê dîloka bav û kalê wan e îslamî ye, li pey wê rê ne, li mêj û taetê xwe dikin û zulm û teedê li însana nakin, ji Xweda ditirsin, bi xewf in, bi tirs in û her daîm dixwazin ku hem li heywanat hem li însanat temama re qencî û başiyê bikin, Xwedayê Teala ji te dibêje wanê ku ev rê û ev îstiqamet ji xwe re girtin û cehda Muhammed aleyhî selat we selam meşiyan û bawerî û teslîmiyeta li Rebbê wan çêbû, ji te ew însan wê xelas bibin, ew însan wê rizgar bibin, ew însan wê azad bibin, kengî? Piştî mirina wan a kê, wextê ku roja qiyametê ji qebrê xwe derketin, ji axê derketin û toz û dûmana ser serê xwe û ser milê xwe paqij kirin û tazî Û çûne meydanê, meydana mehşerê, û Xwedayê Teala bi rehma xwe bi wan şa kir, wan ef û mexfîret kir, û ew qa hemd û şukrê wan a kê, mukafat û ecrê wan a kê jî bi cinnet û cinneta û bi beheşta û bi horiya û bi qencî û tiştê baş dide wan a kê, îşte wana yê ku xelas bibin ew kes in. Û pey re jî Xwedayê Teala çi dibêje? Innellezîne keferû sewaun aleyhim eenzertehum em lem tunzirhum la yu'minûn. Vanê ku wextê ku Qur'ana bûbî li ba wan tê xwendin û yeqîn nakin û wextê ku ayetê Xwedayê Teala û dînê Xwedayê Teala ji wan re tê, wanê ku bi kîn û xezeb û bi dijmintiyê pişta xwe li wî dînî vedigerin û pey re neyartiya wê rê, wê îstiqametê dikin, wanê ku piştî îmanê rêçika xwe li ser kufrê û li ser tarikiyê datînin, wextê ku were ser wanakê tu nesîhet li wan bike jî, tu tu ji wan re şîreta bike jî û tu neke jî yek e dibêje Xwedayê Teala. Yanî wana bawer nakin. Wana yeqîn nakin. Wana heta ku ezabê Xwedayê Teala di dojê de roja ku Ezraîl eleyhîsselam hat qirkan girt û nefesa wana kê girt wan bê hewa û bê nefes hist û pey re xeniqand û canê wana kê ji rihê ji bedenê wana kê ji û rihê wan derxist wextê ku wan teslîmî melekê ezabê kir hinganê ku fehm dikin ku tiştê ku bawer kirina rêçika ku pey çûne tev batil e ema dibêje li vê heyata dinyayê Tu nesîhet û şîreta li wan bike jî, tu neke jî yek in. Mesela carina însan ne wilo solcî veya komunîst veya ateîst baweriyan Xwedê û Resûlî tune, baweriyaneke Rebbekî tune dibêje ya ruh tune, bilmem ev tune û ev tune tişt miştikê wilo beradayê dibêjin ku tu nesîhetê li wan dike wilo di bin simbêlê xwe de bi te dikenin û weke ku bê ho tu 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 zilamekî kevin maye, rêçika ku tu pey diçe batil e, xusûm meeşa Xwedê tune, roja qiyametê tune, hesab tune, guneh tune, xêr tune, ecr û mukafat tune, tiştek tune. Ev rêçika ku hûn pê pey diçin pûç û beradayê ye, bêmane ye dibêjin. Îşte Xwedayê Teala dibêje vanê wilo ku hûn nesîheta jî û şîreta jî li wan bikin û nekin jî yek e. Enceq ew însanê ku baweriyayî bi Xwedayê Teala hebe û yeqîn bike ku roja qiyametê Xwedayê Teala çiqa nîmet û riziq dane û ew ê heq ew ewqa heqê ku ser wa însane heye wê heqê xwe bixwaze, wextê ku însanek bi teada bi teat û bi îbadet û di riya Rebbê xwe de înfaq ji bo feqîr û mezlûma ku ne xerc nekiribe û behra ji malê xwe behra feqîr û mezlûm û bindesta dernexistibe, Îlle jê re nesîhet û şîret ti mane nake dibêje, Xetemallahu ala qulubihim we ala sem'ihim we ala ebsarihim gişawetun we lehum ezabun ezîm bêje, Xwedayê Teala qelbê wan a kê muhrek li ser xistiye, muhrek li ser dilê wan xistiye. Sebebê wê na kê bela ku yeqîn û bawer nakin û yeqînî û baweriyan bi Xwedê tune û şîretê şeytan û şetm û weswesê şeytan ji wahya Xwedayê Teala ji wan re daha meqbûl tê, ji bo wilo Rebbil Alemîn dilê wan a kê muhr lê xistiye, çavê wan kor bûye û û û setrek ketiye ber nava wan û heqîqat û rastiyê ji wêna kê tu çi bike jî ew yeqîn nakin, bawer nakin û sebebê wêna kê ji Xwedayê Teala roja qiyametê ezabekî pir giran û pir mezin û pir dehîş jî ji wan re hazir kiriye dibêje, Ve minen nasi men yequlu amenne billahi ve bil yevmil ahiri ve ma hum bimuminin. Dibe hinek însan jî hene Wextê ku tu şîreta li wan dike weke ku bawer kirine xwe li didine nîşandar, li ba te dibe elhemdullah yeqîniya me û baweriya me jî bi Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam û ev şîret û nesîhetê te hene mella, lê wextê ku pişta xwe didine te diçine ba kafira û munafiqa û sosyalîsta û komûnîsta û tiştkê ev qûnek û bênamûsa ku diçine ba wan a kê jî dibê ew mihnekê xwe van însana dikin em ji xwe re bi wan dilîzin, em laqirtî bi wan dikin. Tiştê ku dibêjin em yeqin nakin bawer nakin. Îca Xwedayê Teala dibêje hinek însan hene eynî rêçikan ew. Ew kî ne û munafiq in. Bi dilê xwe kafir in, bi zimanê xwe misliman in. Xweda yeqîn nakin ema dibêjin em jî bawer dikin Xwedayê Teala û roja qiyametê me jî bawer kiriye. Hene dibêjin ê wilo jî hene. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما وما يشعرون dibêje. Ewana wilo zan dikin ku qey Xwedê û mumîna dixapînin. Lê nizanin ku ji xwe pêvtir kesekî naxapînin. Temamê virê wan û fisê wan, temamê nebaweriya wan a kê Xwedayê Teala pê zane. Û sebebê ku ev nebaweriya wan a kê çi ye? Fî qulûbihim fî qulûbihim meredûn. Di qelbê wan de Gelacî fesadî û nexweşî heye. Yanî wana îlle dijmintiyê û nefretê bi weswese û şetma şeytan xistine ser Îslamê û însanê zilamê Rebbê xwe, însanê ku doza Xwedayê Teala dimeşînin kîn û nefretekê li wan dirênin, ji bo wilo fî qulûbihim meradûn dibêje di qelbê wan de meraz heye. Nexweşî heye, fesad heye, fîtne heye. Ji bo wê nake fezadehumullahu merada. Ji bo wilo ji Xwedayê Teala fesada wan nake û nexweşiya wan nake zêde kiriye. Zêde kiriye. Bes ji bo çi? Welehum azabun elîm. Çunkî ji bo wan kê ezabekî pir zêde bi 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 çetîn û pir bi dehşet ji wan re hazir kiriye, ji bo re jî bîma kanû yekdîbûn bi sebebê ku wana înkara Xwedayê Teala dikin qardeşlerê. Bi sebebê nakê Xwedayê Teala dibêje, Dibe bi sebebê nîfaqa nake û ne baweriya Xwedayê Teala bi sebebê wê nake ji bo we nake ezabekî pir mezin û pir dehîş wa re hazir kiriye. Xwedayê Teala men'a me bike ey temaşevanê hêja. Wellahî di rojê dinyayê ne gerek însan ji xwe re bifikire, di fikrê de vê pirsê ji xwe bike, Xwedayê Teala min xuliqandibe, Heq û hiqûqê li ser min hene, gerek ez çi bikim, hemd û şukriya xwe çawa gerek ez bidime bi şanî Rebbê xwe bidim, gerek e vê pirsê ji xwe bike ku ew jî însanekî ku bibe ehlê îman wê terîqê de bimeşe. Xwedayê Teala ji we razî be, Rebbê me ji Quran û Sunnetê û rêçika Muhammed aleyhî selat we selam dûr neke. Amîn. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala. Fatiha. Tamam.